Di şeşê Sibatê de erdhejeke bihêz li deverê rû da. Li Rojavayê Kurdistanê bajarê Cindirêsê ziyaneke mezin pê gihişt. Bi hezaran welatî ji Kurdên resen her wiha ji derbederên Ereb bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûn. Serbarî bi hezaran avahî û xanî hilweşiyan û ziyan dîtin. Û êdî bi bajarekî wêranbûyî hatiye binavkirin. Ji wê rojê ve hewl têne kirin ku alîkariyan pêşkêş bikin, lê hizra ku hejmarek ji şêwekarên Kurd kirine cudatir û ciyawaztir e. Şêwekar Yasmîn Xelîl keçeke Kurd e. Xwest ku bi rengekî cuda alîkariyan pêşkêşî ziyandîtiyên bajarê Cindrêsê û Efrînê bike. Di projeya xwe de bi ser ket û yek ji dahatên tabloyên xwe ji bo ziyandîtiyan terxan kir. Yasmîn Xelîl li ser kavilên bajarê Cindrêsê yê herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê hin tablo saz kirin. Tê de êş, azar, derdeserî û zehmetiyên encamên erdhejê ji raya giştî re di riya tabloyên xwe re veguhestin. Di tabloyên xwe de wêneyên zarok, jin û avahiyên hilweşiyayî daye diyarkirin. Bo cara yekê jî yek ji tabloyên xwe li ser weşana zindî difiroşe da ku bibe beşek ji dirêjkirina alîkariyan ji bo ziyandîtiyên erdhejê. Fe min xwest ez hez kirim ev tiştekî bi miletê xwe re pir xarik xêrî elwanê min û rîşe. Şêwekara Kurd Yasmîn Xelîl keça gundê Gobekê yê navçeya Mabata di lêdwaneke taybet de ji bo Arkê da diyarkirin ku yek jê tabloyên xwe bi 5700 euro firotiye. Dahatên wê jî ji bo şîrê zarokan û kirîna konan bo malbatên ziyandîtî ji encamên erdhejê terxan kiriye. Ji bilî Yasmîn hejmareke din ji şêwekaran dest bi hilmetê kirine da ku bibin sedemek ji sivikkirina êş û azarên malbatên ziyandîtî. Ji şeşê mehê ve ta niha rewşa mirovî li bajarê Cindirêsê pir zehmet e. Nexasim bi sedan avahiyên hilweşiyayî nehatine rakirin û paşguhxistina rêxistinên cîhanî yên peywendîdar. Li ser asta rêxistinên mirovî bi tenê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî wekû yekem rêxistin xwe gihande herêma Efrînê. Di hawarçûna ziyandîtiyan û pêşkêşkirina alîkariyên mirovî de berdewam dike. Ji bilî dezgehê jî destpêşxeriyên kesayetî hene û bi awayekî tekane bi hawara malbatan ve diçin.